Metta, beşa heftemîn. Dadbar nekin da ku hûn jî neyên dadbarkirin. Çimkî hûn bi çi awayî yên din dadbar bikin, hûn jî hûn ê bi wî awayî bên dadbarkirin. Hûn bi kîjan pîvanê bipîvin, wê bi wê pîvanê ji we re jî bê pîvandin. Tu çima qirşikê di çavê birayê xwe de dibînî lê qirşê di çavê xwe de nabînî? An çawa tu dikarî ji birayê xwe re bêjî bihêle ku ez qirşikê di çavê te de derxim? Hê ku qirş di çavê te de ye. Hey mirovê dûrû, pêşî qirşê di çavê xwe de derxe. Hingê tê zelal bibînî ku tu qirşikê di çavê birayê xwe de derxî. Tiştê pîroz nedin kûçikan û ne jî dûrên xwe bavêjin ber berazan. An na, ew ê wan di bin lingên xwe de biperçiqînin û bizivirin we perçe perçe bikin. Bixwazin wê ji we re bê dayîn, lê bigerin hûn ê bibînin. Li derî bixin ew ê ji we re vebe. Çimkî her kesê ku dixwaze distîne û yê digere dibîne û yê li derî dixe jê re vedibe. Kî ji we gava ku kurê wî nên jê bixwaze wê kevir bide wî? An gava ku masî bixwaze wê mar bide wî? Bi ser ku hûn xerab in jî hûn dizanin diyariyên qenc bidin zarokên xwe. Îcar bavê we yê li ezmanan wê çiqas bêtir tiştên qenc bide wan ên ku ji wî dixwazin. Loma her çi ku hûn dixwazin xelk ji we re bikin, hûn jî wisa ji wan re bikin, çimkî hînkirina Şerîetê û pêxemberan ev e. Di deriyê teng re derbas bibin, çimkî deriyê ku dibe hêlakê fireh e, riya ku diçe wê rehet e û yên ku pê ve diçin gelek in. Lê deriyê ku dibe jiyanê teng e, rê jî dijwar e û yên ku wê dibînin hindik in. Hay ji pêxemberên derewîn hebin. Ew di postê miyan de tên ba we lê di hundir de ew gurên har in. Hûn ê wan ji berê wan nas bikin. Ma mirov ji striyên tirî û ji diriyên hejîran diçînin? Bi wî awayî her dara qenc berê qenc lê her dara xerab jî berê xerab dide. Dara qenc nikare berê xerab bide û dara xerab nikare berê qenc bide. Her dara ku berê qenc nede tê birîn û avêtin nav êgir. Îcar hûn ê wan ji berê wan nas bikin. Ne ku her kesên ji min re dibêjin ya Xudan, ya Xudan wê bikevin padîşahiya ezmanan. Bi tenê yên ku daxwaza Bavê min ê li ezmanan dikin wê bikevinê. Wê rojê gelek wê ji min re bêjin ya Xudan, ya Xudan. Ma bi navê te me pêxembertî nekir? Bi navê te me cin dernexistin. Ma bi navê te me gelek keramet nekirin. Hingê ez ê bi eşkereyî ji wan re bêjim, Min hûn qet nas nekirin. Ji min dûr kevin, hûn ên ku neheqiyê dikin. Îcar her kesê ku van peyvên min dibihîse û tîne cih, Mîna wî mirovê aqilmend e ku xaniyê xwe li ser latê ava kiriye. Baran dibare, bahoz radibe, lehî tên û li wî xaniyî dixin, lê ew hilnaweşe, çimkî li ser latê hatiye avakirin. Û her kesê ku van peyvên min dibihîse û nake, mîna wî mirovê bêaqil e ku xaniyê xwe li ser seylakê ava kiriye. Baran dibare, Bahoz radibe, lehî tê û li wî xanî dixin û xanî hildiweşe û bi hilweşîneke mezin dikeve. Gava ku Îsa ev gotinên xwe xilas kirin, elalet li hînkirina wî gelek şaş ma. Çimkî wî ne wek şerîetzanên wan, lê wek yekî xwe yê desthilatî ew hîn dikirin.